Xwendekar ev sê sal in ji xwendinê hatibûne dabirîn. Mamostayên wan dibêjin piraniya xwendekaran pêwîstiyan bi mercên destpêkên hînbûnê yên weke xwendin û nivîsînê heye. Mamosta dibêjin dibistan rêka tekane ye ku bikare bandora DAIŞê ya li ser zarokan heye nehêle. لأن يبدأ من المدارس. Xwendin kilîta bi dawî anîna îdeolojiya DAIŞê ye û pêwîstiyê bi destpêkirina dibistanê heye da wan fêr bikin ku DAIŞ şaş bûn. Divê em gelek agadar bin derheqê perwerdeya niha de ji ber ku çendîn sal wiha winda bûn. Piraniya xwendkaran hê jî dibê pertûkên dibistanê ne. Hin ji wan dest bi vegerînê kiriye. Ji bo taqîkirinên pêşwext ku dê li nîva Şubatê pêk bihên, UNICEF dibêje li Rojhilatê Mûsil sih dibistan hatine vekirin û 16,000 xwendkar beşdar bûne. Zarok dibêjin ku ew di keyfxweşin qesta dibistanê bikin li cihê ku ev çend salet mal da mabûn. Piraniya wan ji ber tundûtîjiya DAIŞê nikarîbûn ji mal derkevin. Ji bo wan demekê bi zehmet bû weke ew dibêjin. Vegerîna dibistanê dê xewnên wan vegerînin. Ez dixwazim bibime doktor da nexweşan çareser bikim. Her çende şer ji wan deran dûr ketiye. Lê sehma şerê çendîn salên borî li her cihî tê dîtin, bi taybet li ser dêmê zarokan. أبوي اشترى دواعش. DAIŞ bavê min kuşt û min neşand dibistanê. Dema leşkerê Iraqê xwe amade dike li dij DAIŞê li aliyê rastê yê Mûsil û rûbarê Dîcle êrişan pêk bîne, xwe cih dibêjin malbatên li wê derê bîr li xwendinê nakin. Ji ber ku ew niha hewl didin bi tenê sax bimînin.